Li gundê Gawenda yê ser bi nahiyeya Raco li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê welatiyekî Kurd û hevjîn û zarokên xwe di nava kavilekê de dijîn. Feysel Husên Hebeş ji Tora Medya Rûdawê re dibêje, mala wî li gund bû û li vê derê barageheke grûpa Feyleq Şam tê de ye. Feysel Hebeş şeş meh in ku vegeriyaye gundê xwe, lê deriyê mala wî girtiye. Çekdarên ku mal kiribûn baregeha xwe daxwaza pereyan lê kirine heta ku malê radestî wî bikin. Welatiyê Kurd ji neçarî li gel zarok û hevjîna xwe di nava kavilekê de bê xizmetguzarî dijîn. Welatiyên Kurd dibêje ku ev mirovekî hejar e û nikare pereyan bide vê grûpê heta ku mala wî radest bikin. Her wiha banga xwe jî digehîne aliyên peywendîdar ku alîkariya wî bikin da ku mala xwe werbigire. Zin hikûmet gi ser sero ser çavo gundê meydona gavindo me. Ez pênc şeş mene hotime heva hewşa min e. Hewş pir mezin e. Hemû dîkan ne. Ketimî vê dîkanê. Ne bêt moyê ne hemam. Para dixwazin, mesrefî kirine. Ava jî meqer bî. Feyleqa Şam. Di ser neqlan çîn gile, me recul gile kir. Me beyînî hewşê bir, me weraqî hewşê bir, me qedimandin. Cihê îqtisadiyê tişt lî derneket, newta me rive nekirin. Îşte her yekî me re konibê me re xorikê. Me li vê holê derxînê sato gendo xweş û qiçik berkeş heft qiçik ne du aîle ne. Çi dîkanê de çelê zivistanê ye û yanî zehmet e pir zehmet e. Û hewş hewşa min e mol molê min e. Xeyo yanî vê çelê zivistanê em ku darin. Em xurbet ne tiştî me vî welatî tene min yek were bîxew tiştî te vir tene em vir herin borî. Ez jî muwatinekî Sûrî me yanî. Em merînê fuqara neke para li kûrê me.